Bûn hişt ku dewletê cîhanê zû tedexul bikin ji bo me wî miletî biparêzin. Ême wek miletê yanî Sûrî ev sê sal ev şerê hanê berdewam e, em ketine sala çara de. Tev ku DAIŞ li Sûriyeyê û li Iraqê wek yanî dinya giştî dibêjin yanî rejîmê û ev opozisyona qels opozisyona qels em jî beşek jê ne tebîî me nikarîbû em berjewendiyê xelkê pêk bînin mesalihê xelkê mesalihê xelkê dewletê mezin di Herêma Kurdistanê de hene yanî tişkî tebîî. Kurdistana Iraqê tê xuyanîkirin wek dewletekî serbixwe, yanî hêzên wê yê eskerî pêşmergê wê na bi şeklekî munezem kar dikin. Ji bo vê na jî me dît tedexulatê duwelî siwan Amerîka be ya Ferensa be yan ev dewletê duwelî bin. Miqabilî wê na em dibînin li Sûriya ev çar sal şoreşa Sûrî dest pê kiriye, rast e ev tedexulî nebû. Xuy yanî yanî mesele ino artêşa azad bi rastî heta ana ne ser xwe ye, rayê ku wê na ew qiyada ku wê nayî muwehed tune ye, ji ber vê na jî gelekî zehmet e ku dewletê mezin tedexuliyê bikin. Ev çek wê herin kwîdekê ne zelal e, ji ber vê na jî tedexulî nebû. Bi taybet li cem me li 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 menatiqê me yê kurdî Rojavayê Kurdistanê dîsê nefsa meselê hem hêzên eskerî hêzekî bi tenê yê xuyayî çi kîje alî ye û siyasiyan jî bi rastî hîn yek qerar û yek rêzî çênebûye ji ber vêna jî em dibînin gelekî zehmet e heta ane teamulekî duwelî bibe tevlî ku şer li derdora menatiqê me yê.